وەرە لە وڵاتی خۆت لەسەر کەلیمەی حەق وەکو سۆرانی مامەحەمە وەکە کاوە گەرمانی وەکو سەردەش عوسمان لەسەر قسەی حەق بمرە با دڵکۆت هەبێ با قەبرت هەبێ با ڕۆژانە دوعات بۆ بکرێ بڵێ ئەو گەنجە شەهیدی دادپەروەری و ماف و حەقی خۆیتی. ئەvە هەندێک ji gotarên mamosta hişyar e ku çend roj beryaniha navberî li hevlêrê û ji ber derê mala xwe gulle lê reşandin û paşanê jiyana xwe ji dest da. Em ê divê raportê da dîvdaçûn bû wan gotin û postên mamosta hişyar li Facebookê bikin ku belav kiribû. Li 19 mijdara 2014 mamosta hişyar wêneyek belav kiribû û dibêje ey Xwedê hevlêrê biparêze. Ev posta mamosta yekim post e ku ji bilî mijarên olî behsa pirsek siyasî û civakî dike. Sê heyv beryaniha wextê hindek ji Kurdên Sunnî li Îranê hatine darvekirin, mamosta hişyar İsmaîl postek belav kiribû û nivîsîbû ey Xwedê rûreş bin, dilreş û cilikreş û şaşikreş, nefret ji sitemkar û alîkarên wan. Her roj paş belavkirina vê postê mamostayê navberî di gotarên xwe yên eyînî da bi tundî şermezariya darvekirina van Kurdên Sunnî li Îranê dikir û gazinde ji desthilatdarên Îranê dikir. بلدي قذافي صدامي ويا رب العالمين أتوقع وحدي خلق أسامي ولجي ونعم شلة بني فرمان ذل رشي شاو رشي حمام رشي ورشي كوا بنام الإسلام آوا لكردي سني مظلومي بس زمان بكي. یک جا پستên mamosta hişyar li baraya gendelî we ku li 23 Şubat'a îsal da nivîsîbû gotibû mixabin ji bo hikûmeta me ku ji ber gendelî we hemû millet bûye êtîm û bêbab. Li piraniya post û girte vîdyoyên mamostayê navberî da behsa piştewanîkirin ji pêşmerge kiribû. Mamosta hişyar di salvegera Enfalê da ev rojmîna derfetek zaniye da ku hev qebûlkirin di nav aliyan da çê bibe. Yek ji vîdyoyên ku li peyca bangevaz a mamostayê navberî zêdetir ji 400,000 bîner hebûye. Vîdyoya jiyan li destana nivêjxanek di dema nivêja serê sibê da bûye ku li mizgefta mamostayê navberî jiyana xwe ji dest dabû. Di Facebooka mamostayê navberî da xuya dibe mamosta ji bilî erkên xwe yên olî li mizgefta Hacî Umerê Bendiyan ve navbera wî digel nivêjxanan gelek baş bûye û her bi vî awayî di yek ji êvarên meha Remezanê da wêneyê xwe digel çend zarokan belav kiriye ku bi hevra rojiya xwe dişkînin. Wisa diyar dibe ku ev melaye helbest jî nivîsîne. Li 20 Şubatê ji bo vegerkirina mamosta Şemal Muftî gotiye Hogo rastanekey seyvan emşev şemalek debîte mêwan zor ezîz bû layê hemwan dostî jîngeh û dostî Qur'an. Mamosta hişyar li 8 Nîsana 2015 behsa mirinê kiriye û wêneyek belav kiriye ku têda nivîsiye mirdin tîreke li kevan derçû we tevbe bike û bigerê we. Her bi vî awayî di daviya heyva adara îsal da wêneyê xwe ku seredana gora bab û dayka xwe kiribû belav kiriye. Para gelek ji postên mamosta hişyar ji pisyar û bersivan pêk hatibû yan jî gotarên roja eynî û xandina Qur'anê. Davê posta mamosta hişyar rastaxoyek çilxolekî bû ku ji pisyar û cihabên şer'î pêk hatibû û nêzîkî 10,000 kesan bînerê vê gazîkirina olî bûn.